Karasat sala 2014 bi serê êzdiyan hatî ku kiryarên nemirovayetî ji layê çekdarên Daeş ve bi serê Kurdên êzdî encam dayî bêguman bandora xwe heye li ser derûnê zaroyan. Lewra niha li piraniya kempan senterên zaroyan hene ku têda fêlî jenîna mosîkê û gotina strana û herwesa rahênanên werzişî lê dikin. Em biriya hevalêt xwe kiriye, ez tême vê derê gelekî kêfxweşim û midvê strana diname û tişta diname stadê me gelekî ji me re diqencin û strana wan e diname. Têma verê dermê xwe diborînim, strana dibêjim û risman çê dikim û stadên me gel me gelekî dibexşin. Verkê kempa êsiyane em naçine nîv kempê em têne rewdê me em şolê pîr nakin em evê em bihelîne tiştê hemû. Dûrka û tişta wan. Zaroyên aware hemû dema bîriya cih û warên xwe dikin. Lewra mamostayên senterên zaroyan wesa bû dengê Amerîka diyar dikin ku fere pitir pîtedan bi evan senteran bihête kirin. مدي زاروك محتاجي سنتر عينه سنتر ترفيهي مجر تشيكن سنتر ترفيهي جر هادنا تشيكرن هادنا سنترا وكون بينيجي يعني كيفان قال لك هاتي يعني اختك زاروك كتا ازمه كده يعني بيتر استهدافه قوي ازمه صار زاروك هيا ضحايا هر بيتر هر زاروكن وقتك يعني تشتكي وصاب سري هات أكيد محتاجة دعمك يجي ربيته أكرن شي معنوي به شي مادي به شي نفسي به ده هتا گوتن کو زارو پشکوجن پاشاروجنه لورا هر ji destpêka damezrandina kempên Herêma Kurdistanê ji bo hewandina awaran senterên zaroya lê hatîne damezrandin da ku dîmenên karesata şenga lê ji bîr bikin û dest bi jiyaneka taze bihête kirin. Kawa Umer dengê Amerîka, deşta Mosul kempa Êsiya.